Di hadîsê de bikasî hewlê hezman gunehê wan hebin û ji Xwedê mafîlet bixwazin Xwedayê Teala wan hemûyan wenda dike. Bikasî rûyê erdê gunehê wan hebin jî heger hû ji Xwedê bixwazin Xwedê wê afû bike. Îjar di hadîsê de el gunehê te bikasî geldûnê be jî dema ku hûn bixwazin bigihîje Xwedê di gora Sura Enfal ayeta 29 Xwedê Teala ji kerema xwe gunehên we vedişêle û bikasî gunehan ji we re hê dinivîse. û tu karî bi xwestinekê bige jî xelasbûneyê. Şer mirov bixwaze ku xwe nêzîkî Xwedê bike, terta muqerrebûna ji Xwedê re ku nebe nabe ji dil de xwestina gihîştina Xwedê ye. Her kesê ku heft pêlik çar teslîmê Îslamê bijî, ew wê bike ji nota herî bilîndê bextewariya her du cîhanên ku Xwedê ji wan re tayîn kiriye. Tiştê ku Xwedê Teala ji hemû mirovan dixwaze ev e ku her kes karibe bikêje vê armancê.